Ev ê mirî bi şehadet hesab bike û beheştê û rehmê bike rizqê wan. Ev ê birîndar jî Rebbil Alemîn şî. Rastî karesateke geleka mezin e. Miletê Kurd hem musîbetê mezin e pê îcabe jî hatine ser çi bikên yanî qedereke înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Yanî însan bi hezaran jiyana xwe ji dest dane, bi hezaran binê moloza dane, bi hezaran hîç agahî ji wan nîne. Yanî malbat bi malbatî çû. Yanî ne tenê em bêjin malê wan çûn. Gotin tenê hinek cara têrê nake. Bo wê me jî xwest em vê derê bi hemî hezban re danişin. Hem rewşa Bakur hinekî zêde bi wan re parve bikin ji ber ku hinek agahiyê zêde jî gel me hene. Tûşî musîbetê dibî tu wisa hesab kê dibe musîbeta me ye, zana me ye. Ji serê hewê sax bî tu. Êşê wisa giran bi parvekirinê sivik dibe. Yanî çi xas giranî hebe jî meriv bi hev re parve bike wê êşê. Ew êş li meriv bandora wî jî kêm dibe, êş jî bi xwe sivik dibe. Însanan jiyana xwe ji dest dane û hine kesî hê agahî ji wan nîne yanî ew hêjma. Gelo em dikarin karekî çê qenc serkeftî bi hev re bikin, kampanyayekê li vê derê bimeşînin, meriv bi hev re parve bike wê êşê. Ew êş li meriv bandora wî jî kêm dibe.